Di bin dirûşmeya Bi rihê şerê gelê şoreşgerî em ê dagirkeriyê têk bibin û şoreşa xwe biparêzin, xelkên Qamişlo meşek li dar xistin û salvegera dehan a damezrandina Rêveberiya Xweser a Cizîrê pîroz kirin. Bi hezaran xelkên kantona Qamişlo bi sazî, partî û pêkhateyên xwe beşdarî meşa mezin bûn. Meş ji çerxereya Osman Sebrî dest pê kir û li stada Şehîdên 12 Adarê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de hate diyarkirin ku fikrê netewa demokratîk û biratiya gelan hişt ku êrîş li dijî herêmê zêde bibe. Seroka Desteya Jinê ya Kantona Cizîrê Evîn Paşo diyar kir ku ji ber dewleta Tirk rêveberiya xweser weke xeteriyekê ji xwe re dibîne, her dem wê hedef digire. Malbatê şehîda yê ku parçeyek ji keteba xwe diyariya şoreşê kirin, bi saya xwîna zarokê wan îro em karin bêjin Rêveberiya Xweser 10 saliya dû xwe têne derbasî sala xwe ya zemîn dibe. Wekî tê zanîn li Rojhilata Navîn û tevahî cîhanê sîstemekî ku demokrat hatî avakirin, bêguman wê ew qase êrîş, ew qase em karin bêjin dijminê wê jî hebin. Ji bo vê jî ew qase êrîşê ku li ser hatin kirin, êrîşên sîstemên desthilatdar yê ku bi zihniyeta baviksalarî ya serdest tê birêvekirin, ew qasî êrîş li ser hat kirin. Taybet dewleta Tirk ya ku wekî xeteriyekê Rêveberiya Xweser ya Demokrat ji xwe dibîne, ji ber ku mezinbûna rêveberiyê biçûkbûna wan e û serkeftina vê rêveberiya hanê binkeftina wan e. Her di mîtîngê de nûnera Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê Evîn Siwêd jî damezrandina Rêveberiya Xweser pîroz kir û behsa kêliyên destpêkê yên damezrandina rêveberiyê kir. Pîrozbahî ji bo hem gelê me, ji bo hemû kesên ku xwe xwediyê vê rêveberiyê dibînin pîroz dikim. Yanî 10 sal derbas dibin weke îro ye em her kes li çarxereyek li vir em sekinî bûn me pîrozbahî kir me ev Rêveberiya Xweser ya Kantona Cezîrê hate ragihandin. Wekî xeyalek ye destpêkê 10 sal derbas bûne. Gelek bûyer hatine jiyan kirin, gelek êş hate jiyan kirin, pê re jî gelek qehremanî û xwedîderketin hate jiyan kirin. Kesên ku ev rêveberî parastine ji hêzên leşkerî bigire heta dayikeke ku li kolanê îro li ber xwe dide, kesên ku naxwazin terka mala xwe bikin di nav de taybet sekna û helwesta jinan di nava vê rêveberiyê de îro hemû wekî şerîtekî ber çavê me derbas dibe ew 10 sal. Mîtîng bi berzkirina wêneyên şehîdan, alên Rêveberiya Xweser û sloganên Berxwedan jiyan e bi dawî bû.